Êra Radyoy Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş ku derin hêja îro 16 Nîsanê 2024 sêşeme li Brukselê saet 13 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. 91 kes û rêxistin tora piştevaniyê ji bo Ocalan name ji Spî re şandin. Girtîgeh ji bo azadiya Ocalan di qonaxa nû de çalakiya xwe didomînin, malbat jî dikevin qonaxeke nû. Ji KCK û sazî û rêxistinên din pîrozbahiya cejna Çarşema Serê Nîsanê. Sibê doza Kobanê ye wekî ku roja biryarê be wê li Sincanê bin. Dubare rojbaş were gudan hêja ev 37 meh in ku agahî ji Rêber Apo tune ye. Parêzeran ji bo biçin Îmraliyê careke din îro serlêdan kirin. Parêzerên Buroya Hiqûqa Sedsalê ji bo hevdîtina bi muwekîlê xwe Rêber Abdullah Ocalan serî li ser Dozgeriya Komarê ya Bûrsa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Ji parêzerên Buroya Hiqûqê Îbrahîm Bîlmez, Emran Emekçî, Cengîz Yureklî û Suzan Akîpa ji bo hevdîtinê serî li ser Dozgeriya Komara Bûrsa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Di heman demê de jî ji bo hevdîtina bi girtiyên din ên li Îmrali Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weyse Aktaşî serî li ser dozgerî û midûriyeta girtîgehê dan. Mafê hevdîtinê yê Abdullah Ocalan û her sê girtiyên din ên bi malbat û parêzeran re bi hincetên cezayên dîsîplînê tê astengkirin. Di navbera salên 2021 23 de her yek jê ji bo sê mehan herî kêm pênc cezayên dîsîplînê li Abdullah Ocalan û girtiyên din hatin birîn. Mafê wan ê hevdîtinê hate astengkirin. Tevî hemû serlêdan û îtîrazan jî serdema cezayên dîsîplînê û hejmarê dosyayan bi parêzerên wan re nayê parvekirin. Dadgeriyê sedema parvekirina parvenekirina hejmara dosyayê ji wekî wê li ser çapemeniyê were parvekirin nîşanî parêzeran dide. Azadî çalakiyên qonaxa nû berdewam dikin. Malbatên girtiyan ew ê bi çalakiyên qonaxa nû bikevin pêvajoyeke nû. Girtiyan jî ji çarê Nîsanê ve di qonaxa duyem de çalakiya xwe li girtîgehan berdewam dikin. Em ê vê vê rewşê çalakiyên li girtîgehan rewşa dawî ya li girtîgehan ji heval Kerem Can Polat bipirsin. Hevserokê me Tuat Fedê roj baş were. Roj baş ser çavara. Gelek spas dikin heval Kerem. Hêvîdar in hûn baş bin. Heval Kerem em dixwazin ji zû ve ye ku ji ber çalakiyên li girtîgehan agahiyên din ên li girtîgehan rewşa dawî binpêkirinên mafê mirovan her wekî din zêde nehatin parvekirin di ajansan de derneketin. Em dixwazin hem vî warî agahiyê li ber destê we ne, malbat bi we re têkilî de ne ji we bipirsin. Hem jî çalakiyên girtîgehan girtiyan ragihand ku ew bi qonaxa nû ya çalakiyê ketine pêvajoyeke nû ji çarê Nîsanê ve. Ew çalakiya greva birçîbûnê bi dawî bûye. Ez bawer im niha çalakiyên din berdewam dikin. Kerem bikin piştre jî em vegerin ser çalakiyên malbatan. Em jî guhdarvanê ku me guhdar kir silavê xwe ji wan re dibêjin. Wek ku we jî dosyaya xwe de got, ez bawer im pêvajoyekî wekî kampanyakî pênc mehe di welatê me didome. Armanca vê pêvajoyê jî asta balakêşiyê kişandina ku tecrîda ser Birêz Abdullah Ocalan e ku tecrîd bê hilanîn wê kampanyayê em bêjin milekî ji greva birçîbûnê bû nêzîkî çar meh û nîva ber xwe daye wê milekî jî nobeta edaletê ew jî sure zemanekî wisa ye. Meşa azadiyê hebû em bêjin şeşê heştê adarê hebû 21 adarê hebû seçim 31 adarê hebû û çarê Nîsanê hebû evana giştî em weka vê pêvajoya kampanya ew ê re dibînî bi rastî ku ev ê gava ji bûna ku tecrîda ser Birêz Abdullah Öcalan bê hilanîn û pêvajoyekî nû Wekî ji bo çareseriyekirina pirsgirêka Kurd ku bûye xetimandina her tiştê vî welatê em bêjin ê siyasetê, ê ku aboriyê, di alî ehlaqê civatê de xetimandinekê heye, di alî vîjdan de heye, di alî aboriyê giştî de heye bi rastî jî em temamîle vê xetimandinê bi vî şerê ku li vî welatî tê meşandin dibînin. Em vê mihetabê. Vê pêvajoyê jî pêvajoyê weka berê jî Birêz Abdullah Ocalan e wekî 2013, 14 û 15 pêvajoya aştiyê dest pê kiribû û welatê me hinekî wisa aramî çêbûbû, xweşî çêbû bi rastî. Yanî hinekî wisa dibînin. Girtiyê azadiyê jî pêvajo çarê Nîsanê şûda jî dev ji greva birçîbûnê berdan. Gotin em jî dixwazin di şert û mercê Birêz Abdullah Ocalan de bijîn. Wekî em dernayên hevdîtina malbata, wekî em dernayên hevdîtina telefonê û hevdîtina yanî a dadgehê. Yanî em naçin mehkema duya wê de. Girtiya jî xwest vê eylemê xwe bi çê bikin vê ku bala Civatê giştî, bala malbatê wan, bala civatê, bala hezkiriyê wan bêtir jî li ser tecrîdê bê kişandin duyoyê de. Yanî vî pênc mehî bi rastî balekêşikî çêbû, em bêjin wekî şiyarbûnekî çêbû lê em bes nabînin ku bes bûna ji xwe ew ê girtiye hepsiye îro xwe nexistina vê merhelê. Bi rastî hinekî Ev ketina wan û vê merhelê jî em ji xwe re weka eleştirîkî civatê re jî dibînin, siyasetê re dibînin, ji xwe re dibînin bi rastî. Şert û mercên wan zehmet in. Di vî pênc mehî de di alî şertê zehmetbûnê de daha zêde bûne, di tenduristiyê de wekî tedawiyê de xitmandin hene, ê ku giran hene di wê awayî de jî. Yanî bêtir di wê awayî de ana hale hazir ew ê sê meha jî wekî ku wan Ji raya giştî re, ji çapemeniyê re jî gotiye wekî sê meha jî ew ê vê çalakiya xwe bidomînin. Em jî divê wekî raya giştî, weka siyasetmedarê vî welatî, wekî aşitîxwazê vî welatî, wekî ew ê ku hiqûqê dixwaze li vî welatî bîra pêş xîne jî em tev destê xwe têxin binê bar. Ji girtiya bêtir em xwe têxin binê bar, em hinekî çalakiyê demokratîk bidin meşandin ku barê ser milê wan jî kêm bibe. Girtî ji bo heqê xwe, ji bona mafê xwe û hepsê neketine vê çalakiyê bi rastî. Yanî ji bona aşitiya vî welatî ketine kê, ji bona ku hiqûqê vî vî welatî bi ser keve bi rastî. Em di em di dunemekî wisa dijîn kî ku dewlet ya da em bêjin îqtidar Makezagoniya xwe binpê kiriye yanî anayaseya xwe binpê kiriye bi rastî. Yanî temamîle em şixula me jî ji ber ku viya bi ser keve disa jî çûndina greva Îmraliyê dest pê bike û tecrîda ser Birêz Ocalan bê hilanîn û dîsa jî wî bikin bi hetabê pirsgirêka çareseriya Kurd. Yanî em bawer in pêvajoya aştî duyemîn em dixwazin dest pê bike. Belê. Baş e heval Kerem niha di halê hazir de ji çarê Nîsanê ve çalakiya greva birçîbûnê qediyaye. Ev çalakiya din ku bi malbatan re hevdîtinê nakin, dernakevin hevdîtinan, telefon tune ye. Van hemûyan tenê bi parêzeran re ez bawer im hevdîtinê dikin girtîgeh, girtî. Belê. Belê. Em dixwazin bi di warê giştî hemû li girtîgehan wekî din rewş çawa ye? Hemû girtî bêguman ne ne di çalakiyê de bûn. Girtiyên nexweş hene û yê din hinekî rewşa dawî hûn binirxînin. Ya bi rastî ji xwe şert û mercê hepsê Kurdistanê jî hepsê Tirkiyê jî zehmet bûn. Ji berê de zehmet bûn. Yanî hinekî wisa tîpa çêkin em bêjin tîpa F, tîpa D, tîpê wisa yanî ev ê kuzeya yüksek güvenlikî asla her tîpekî ji xwe li gorî xwe ew kî heye îzolasyon kî heye her tîpekî li gorî xwe wehşetekî wî heye bi rastî ji ber wî ji xwe zehmet bûn lê vî pênc mehî jî nihêrtinê îdarê hepsa Daha taybetî çêbûne. Wekî em bêjin girtiyê nexweş hene, girtiyê extiyar hene, girtiyê ku nikar îhtiyacê xwe bibînin hene di vê alî de. Yanî şûndina wan û xespê zehmet bûne hinek ji wan gere ji xwe li xest li xestê derva yanî em bêjin tedawiyê xwe jî bibîne çikî ew şert û merc di hepsê tune jî. Lê ana di vê merhelê de jî zehmetiyekî zêde çêbiye. Û çûna gurişa wî zehmetî bû. Em bêjin yek li Diyarbekirê wî bi dane em bêjin Trabzonê, yek em bêjin Axrê wî dane Îstenbolê. Yanî ji bona ku malbat û hepsiya malbat û sebiyên wan jî ji hevdu qut qut bikin. Vê polîtîkayê vê nihêrtinê di vî pênc sal mehî de jî daha bi taybetî hate meşandin. Pir jî wisa şert û mercê hepsê xweş û baş nîn ana bi rastî. Baş e, malbatên girtiyan jî di çalakiya Nobeta Edaletê de bûn heval Kerem li gelek bajaran. Ew çalakî jî bi daxuyaniyekê hat ragihandin ku wê dikeve qonaxek nû. Nizam di vî warî de malbat bi we re di nav têkiliyê de ne, rewşa wan çalakiyan ew ê çawa be? Wek malbat xwe min me. Doh jî digot pêr jî me wisa çapemeniyê re got wek malbat dixwazin hinekî ew jî me yanî rûnerên înjana pê va. Em dibêjin dixwazin hinekî wisa pêşniyarê wan jî hene ku herin meclîsa giştî partiya ziyaret bikin, her grûbê partiya bibînin wekî hinekî em dibêjin qurmê vî welatî mezin hene dixwazin wan godar bikin. Derdê xwe ji wan re bêjin, meramê xwe ji wan re bêjin û pêvajoya ku îro dest pê kiriye em dixwazin ji hemû gelê ku li vî welatî dibijîn, gelê ku heng tiştê temsîletê heng qurma jî dike, malbat di wan daxwazên wan hene, wan pêşniyarên wan heye, pêşerojê de jî di nava heftîkî de jî vî ew ê jî ji bona van çalakiyê ku demokratîk dixwazin bikin ew ê net bibe û bi raya giştî re jî bê parîkirin. Baş e. Baş e gelek spas dikim heval Kerem Can Polat, hevserokê me Tuat Fedê dem baş were. Dem baş ser çava re. Bergudan Hîşe wekî heval Kerem Can Polat jî diyar kir ev qonaxa duyemîn ya çalakiyên girtiyan ku ji çarê Nîsanê ve dest pê kirine. Ji çarê Nîsanê ve çalakiya greva birçîbûnê bi dawî bûye. Çalakiya nû wekî derneketina hevdîtinan, nekirina hevdîtinên bi telefonê, neçûna revîrê û her wekî din e. Girtî tenê bi parêzerên xwe re hevdîtinê dikin. Nûçeyeke tomarkirî derbarê vê de dixwazim bi we re parve bikim. Girtiyên siyasî yên li girtîgehên Tirk di çarçova kampanya navnetewî ya ji Abdullah Ocalan re azadî ji bo pirsgirêka Kurd çareseriya demokratîk de di 27 Mijdara 2023 de dest bi greva birçîbûnê ya bê ya bi dem û bi dorveger kiribûn ya bê dem û bi dorveger li nêzî 300 girtîgehan girtiyên azadiyê bi daxwaza azadiya fîzîkî û piştgiriya pêngava navnetewî ya ji bo azadiya Rêber Ocalan Bi dorvegerî ketin greva birçîbûnê. Bi hezaran girtiyên di zindanan de di çarê Nîsana 2024 an de çalakiya greva birçîbûnê bi dawî kirin. Ji raya giştî re gotin ji bo em jî di şert û mercên Birêz Abdullah Ocalan de bijîn, em ê neçin dadgehan, dernekevin hevdîtinan û hevdîtinên li ser telefonê jî nekin. Piştî vê qonaxê xizm û malbatên girtiyan jî ragihandin ku Çalakiyên Nobeta Edaletê ku çarê Kanûna 2023 an de li Amed, Êlih, Mêrdîn, Wan, Edene, Mêrsîn, Îzmîr û Stenbolê dabûn destpêkirin jî wê bi rêbaz û çalakiyên cuda bên mezinkirin. Malbatan di daxuyaniyên li bajarên cuda de destnîşan kir ku şandina tecrîdê şikandina tecrîdê pêdiviyeke rûmeta mirovahiyê ye û berpirsyariyeke wijdanî ye. Li ser vê esasiyê di serî de jin û ciwan bang li tevahiya gelên bindest, sazî û dezgehên şoreşger demokratîk, Rêxistinên civaka sivîl raya giştî ya li gel aştiyeke bi rûmet kirin ku ji bo azadiya fizîkî ya Birêz Ocalan û çareserkirina pirsgirêka Kurd bi riyên demokratîk dengê xwe derxînin û bi bihîstyarî bin. Malbatan heta niha diyar nekiriye bê ka di qonaxa nû de ew ê çalakiyên bi çi şêwazî li dar bixin. Tê payîn di malbat di demeke kurt de biryara xwe eşkere bikin. Malbat dibêjin polîtîkaya tecrîdê ya di şexsê Birêz Ocalan de tê ferzkirin, Di esasê xwe de li dijî jinan, ciwanan û hemû gelên Rojhilata Navîn tê ferzkirin. Ji bo şer bisekine, gel bikarin bêhnekê bistînin, divê tecrîda derhiqûqî, dermirovî û derehlaqî ya li ser Rêber Ocalan tavilê bi dawî bibe, wekî heval Kerem Canpolat diyar kir. Wer hate diyarkirin ku di nava hefteyekê de wê malbat jî rengê çalakiya xwe ya nû diyar bikin. Tora Piştevaniya Navnetewî name ji CPT re şand. Tora Piştevaniya Navnetewî ku kampanya Azadî ji Abdullah Ocalan re çareseriya siyasî ji pirsgirêka Kurd re da destpêkirin ji Serokê CPT Doktor Alan Michel re nameyek şand. Tora Piştevaniya Navnetewî rewşa li Îmralî careke din bi bîr xist û bang li CPT kir ku bikeve nava liv û tevgerê. Name ji aliyê 91 kesayet û saziyan ve hatin mohrkirin û îşaret bi tecrîda li ser Rêber Ocalan dikin û dibêjin, Di nava 36 mehên dawî de hewl tê dayîn ku Îmralê bikin darbestek. Rêber Abdullah Ocalan 75 salî ye, 25 sal in di nava tecrîda giran de dilgirtî ye, ev sê sal in jî bi tu awayî agahî jê nayê girtin. Divê CPT demildest bikeve nava liv û tevgerê. Di nameyê de tê xwestin ku CPT demildest şandeyekê bişîne Îmrali û piştre bikeve nava hewldanan ku parêzer û malbata Abdullah Ocalan karibin pê re hevdîtinê bikin. Di dawiya nameyê de hatiye destnîşankirin ku gaveke bi vî rengî wê ji bo nirxandin û çareseriya meseleya Kurd jî bibe gaveke destpêkê. Di nava kes û saziyên name mohr kirine de kesayetên wekî Abha Bihaya, damezrînerê Wan Milyon Rîsîk, Hindistan, Agîlan, Waderdrax, Konseya Gelê Tamîl Elam, Elmanya, Alfson, di Stefan piştevaniya bi Kurdan re. Li ji Katalanya, Îtalya, Andre Metayer, Amitiyê Kurd de Brîtanî, Fransa, Antonio de Christopher, Rêveberê Sendîkaya Dibistanê ya Koba Îtalya, Arn Zupan Kîs û aktîvîst Adam Slovenya ji Slovenyayê hene. Li Îmraliyê di her warî de bêhiqûqî heye. Alîkarê Serokê Giştî yê Parêzerên Sînornenas ji parêzerên Buroya Parîsê Etienne Lezaj têkildarî bêhiqûqî û tecrîda li Îmraliyê ji ANF'ê re axivî. Parêzer Etienne tecrîda li ser Abdullah Ocalan de mirovî ye û li dijî Peymana Mafê Mirovan a Ewropayê Tirkiye ev peyman hem îmze kiriye hem jî Endamê Konseya Ewropayê lewma ev pratîka Tirkiyê tê wateya binpêkirina peymanê. Hemû hewl dewletên ku tecrîdê li ser girtiyan pêk tînin divê ji ber sûcên îşkence û hovîtiyê bêne darizandin. Dewleta Tirk bi pêkanînên li hember Abdullah Ocalan hiqûqa navneteweyî jî pênpê dike. Edaleta navneteweyî divê bêyî ku rû bi rûyê zexteke dîplomatîk bimîne, vê binpêkirinê bîne ziman û bi bîr bixe. Girtina Abdullah Ocalan û tecrîd der mirovî ne û muameleyeke ku rûmeta mirov binpê dike, divê were gotin û bibîrxistin. Parêzer Etienne Lezoaş helwesta CPT ji rexne kir, got, Helwesta CPT ya ji bo Îmralin nayê qebûlkirin û fikarê mirovan zêde dike. Lewma divê hemû parêzerên welatên Ewropa li dijî vê helwestê bi erka xwe rabin. Girtina Ocalan ku zêdeyî 25 sal in didome, ji aliyê hiqûqê ve nayê qebûlkirin. Nabe ku mirovek zêdeyî 25 salan û di bin mercên giran de li girtîgehê bê. Girtina bê wateya demdirêj dermirovî ye, muameleyeke ku rûmeta mirov binpê dike û li dijî hiqûqa navneteweyî ye. Parêzer Etienne Le Sage herî dawî got divê mafê hêviyê yê her girtiyekî hebe. Di peyman û pratîkên Ewropa de girtina demdirêj ya bêwate nîne. Girtina demdirêj mîna cezayê mirinê û wekî pêkanîneke ku rûmeta mirov binpê dike tê dîtin. Ev rewş şêwazekî mirina demdirêj e ku mafê hêviyê jî nade girtî. Perspektîfa girtineke ku mafê hêviyê nas nake li dijî peymanên navneteweyî ye û divê dijberiyeke xurt were destnîşankirin. Di pêşengiya TJK'ê de kampanyaya 1000 Jin û Dengek hate destpêkirin. Berdevka TJK'ê Ayten Kaplan têkildarî kampanyayê got, Pêngava me berdewama pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî ye. Ev qonaxa duyemîn ya kar û xebatên me ye. Me di qonaxa yekemîn de gelek çalakî û xebatên cuda kirin, di qonaxa duyem de jî Em ê bi gelek xebatên cuda piştgiriyê bidin pêngava navneteweyî. Ayten got, Jin di qonaxa duyemîn ya pêngavê de felsefeya Jin Jiyan Azadî derbasî pêngava felsefeya jiyanê kirin. Jin êdî hegemonyaya hêzên komploger ku dixwazin jinan ji hemû mafê wan dûr bixin qebûl nakin. Jin êdî di felsefeya Rêber Apo li dijî serdestiya faşîzan ya mêr têkoşînê dikin. Ev nêzî sê salan e ku bi tu agahî ji Rêbertî agahî tune ye, em li dijî vê feraseta faşîzan in û em ê têkoşîna xwe bidomînin. Çareserî jî bi azadiya Rêber Apo pêkan e. Armanca me ew e ku em felsefeya Rêber Ocalan berbelav bikin û bînin ziman ku çima divê Rêber Ocalan azad bibe. Em ê bêhiqûqiya ku hemû mafê Rêber Apo û gelê Kurd hatine binpêkirin tu carî qebûl nekin. Em diyar dikin ku li dijî şer û ji bo aştiyê gelek alternatîf hene. Mandela û Ocalan şeva dirêj heya berbanga azadiyê. Profesor Doktor Mihemed Rifat El Îman gotarek bi ser navê Mandela û Ocalan şeva dirêj heya berbanga azadiyê nivîsiye, dibêje her du lîderan ji bo gelê xwe ji bo bindestiya zaliman rizgar bikin riya jiyaneke azad ava kirin. Profesor Doktor Muhemed Rifat Elîmam wiha dom dike, Her du şervanên azadiyê yanî lîderê Efrîka Başûr Nelson Mandela û Rêberê Gelê Kurd Rewşenbîr Abdullah Ocalan ji bo serdema me mînak in. Mandela li gundê Miwêz yê Transkê ji ji dayik bûye û li wir xebatên xwe dane meşandin. Ocalan jî li gundê Amara yê Xelfetiya Riha ji dayik bûye û dest bi xebatê kiriye. Mandela û Ocalan perwerdeya xwe ya seretayî li derdora xwe ya gundewarî dîtin, piştre perwerdeya xwe ya amadekariyê li bajarê herî nêzî herêmê dîtibûn. Mandela li bajarê Hîlîntab xwend, Rêber Ocalan jî li Niziba Dîlokê xwend. Her du rêber di ciwantiya xwe de ji gund û bajarên biçûk derketin ber bi bajarên mezinê navendî ve çûn. Mandela. li Jonathansburgê bi cih bû. Ocalan xwendina xwe li Enqerê qedan. Hem Mandela hem Ocalan bi ruhekî mezin ji bo nasameya gelan ji bin destê desthilatdaran derxînin li ber xwe dan û bi vî awayî têkoşîna xwe bênavber meşandin. Struktura rewşenbîrî ya Mandela û Ocalan heta destpêka ciwantiya xwe di dema dibistana navîn de bi karakterekê olî bû. Mandela û Ocalan di qonaxa zanîngehê de beşdarî xwendina hiqûqê bûn. Mandela li bajarê Johannesburgê bi parêzer, Ocalan jî li Zanîngeha Stenbolê derbasî xwendina zanistên siyasî li Zanîngeha Enqerê xwend. Profesor Doktor Muhammed wiha dom dike, Zanîngeh bû bingeha têkoşîna Mandela û Ocalan. Mandela li bajarê Johannesburgê li dijî apartheidê dest bi têkoşînê kir. Ocalan li Zanîngeha Enqerê pêşengiya xwepêşandanên xwendekaran kir û dest bi têkoşînê kir. Zextên li dijî Mandela yên li Johannesburgê, zextên li dijî Ocalan yên li Eqerê û girtina wî weke hev in. Li Efrîka Başûr Mandela pêşengiya ciwanên Kongra Neteweyî ya Efrîka kir. Rêber Ocalan bi komkirina ciwanên zanîngehê dest bi têkoşînê kir. Li başûrê parzemîna Efrîka Mandela mekanîzmayeke bê tundî pejirand, xwest polîtîkayên apartheidê bişkîne. Ocalan jî li navenda paytexta Tirkiyeyê bi Hakî Karer, Kemal Pîr û kesên din re Manîfestoya Azadiya Gelê Kurd û Gelên li Tirkiyeyê nivîsand yanî riya şoreşa Kurdistanê vekirin. Mandela ji bo şoreşê gelek gavên girîng avêtin û ji bo gelê Efrîka Başûr bû nimûneyeke jiyanî. Têkoşîna Apoyî jî gihîşte merheleya ku mizgîniya belavkirina şoreşê da ku tevger bibe tevgera gel. Bi taybetî li gelek herêmên bi vî awayî şoreş dan nasîn, Amed, Agirî, Dêrsim, Xarput, Dîlok, Mêrdîn û Riha. Mandela milê leşkerî AM, CAMK damezrand. Apo jî li Amedê Partiya Karkerên Kurdistan pkk damezrand û navenda wê ya giran bire Beyrûdê. Mandela û Ocalan tûşî zindanê bûn. Piştî Mandela serbest hat berdan, Efrîqa Başûr ber bi veguherîneke demokratîk ve bir. Rêber Apo di zindana Îmrali de ji bo gelê Kurd nexşerêya azadiyê amade kir, riya gelan ronî kir. Ez bang li hemû pisporên mafên gelên azad dikim ku wekî roja Mandela ya 18 Tirmeyê her sal çarê Nîsanê jî wekî roja aştiya Ocalan bê qebûlkirin. Di vê kampanya ku li Efrîqa Başûr ji bo azadiya Mandela hatibû pêkanîn dersan bigirin û pêwîst e ku em azadiya Rêber Abdullah Ocalan misoger bikin. Ji bo vê pêwîst e li her derê xebat bê meşandin. Gudanêja sibehê danişîna doza Kobanê ye. Dem Partî got em li vîna xwe ya siyasî xwedî derkevin. Sibê 17 Nîsanê rûniştina doza Kobanê pêk tê dihat payîn ev danişîna biryarê be lê dadgehê ragihand ku ji bo biryarê pêwîstî bi demeke din heye. Di doza Kobanê de 17 jê girtî bi giştî 108 kes tên darizandin ku piraniya wan Siyasetmedarên Kurd ên mîna Selahattin Demîrtaş, Gultan Kişanak, Fîgen Yuksekdağ û ên din in. Lijneya Rêveberiya Navendî, MYK, ya dem Partî doh bi daxuyaniyekê banga beşdariya doza Kompasê ya Kobanê kiribû. Hevberdevkên Komîsyona Hiqûqa Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan dem Partî, Sevda Çelîk Ozbîngol û Ozturk Turdogan têkildarî danişîna sibehê bi tevlîbûna parêzerên dozê îro daxuyanî da çapemeniyê. Hevserokê Giştî yê Partiya Demokratîk ya Gelan hdp, Cîgirê Hevserok Cahît Kirkazak û ji parêzerên dozê Şevîn Kaya û Çîdem Kozan jî tevli daxuyaniyê bûn. Berdevka Komîsyona Hiqûqa dem Partî Sevda Çelîk derbarê doza sibehê de anî ziman, di doza Kompasya Kobanê de îhlalên gelekî mezin bi awayekî vekirî tên kirin. Di pêvajoya hiqûqê de daraz bû amûra siyasetê. Bi dehan caran derbarê Fîgen Yuksekdağ û Selahattin Demîrtaş de biryar ji hêla daraza navxweyî û navnetewî ve hatin dayîn, li gel biryara Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropa jî dîsa nehatin berdan. Her çend dema girtina siyasetmedaran tije bûye jî nayên berdan. Sevda Çelîk got, Em bang li raya giştî dikin ku 17 Nîsanê ango sibê li Sincanê bin û daxwaza xwe ya ji bo bicihanîna edaletê carek din nîşan bidin. Hevberdevkê Komîsyona Hiqûqê Ozturk Turkdogan jî diyar kir ku dadgehê ji wan re ragihandiye ji bo biryarê pêdivî bi dem heye û sibehê biryar nayê dayîn û got ji ber vê yekê di danişîna sibehê de wê rewşa girtinê ya girtiyan were nirxandin. Me hemû amadekariyên xwe kiribûn. Banga ku me ji raya giştî re kir derbasdar e. Em ê sibe weke ku biryar berê bê dayîn li wê derê bin. Em ê sibê saet li dehan Bi partiya xwe, saziyên dost, pêkhateyên xwe û Raya Giştî ya Demokratîk re li ber eywana danişînê ya Kampusa Sincanê daxuyaniyê bidin. Milîsên HBDH'ê li Bursayê depoyeke faşîstan şewitandin. Milîsên ciwanan ên HBDH daxuyaniyek weşandin gotin 8 Nîsanê li Bursa Nîlufer em ketin nava liv û tevgerê me agir berda depoyeke dersxaneyeke taybet ya piştevanê desthilatdariyê AKP'ê dike. Berêgudanê ja sibehê cejna serê Nîsanê ye. KCK, Koordînasyona Civaka Êzidî Ewropa, saziyên Kurdan bi daxuyaniyan cejna çarşema serê Nîsanê li civaka Êzidî pîroz kirin. Cejna çarşema serê Nîsanê bi navên Cejna Sersalê, Cejna Tawusî Melak, Bûka Salê û Roja Afirandina Cîhanê jî tê naskirin. Ev cejn cejna civaka Êzidî ya herî mezin û bi wate ye. Çarşema serê Nîsanê li gorî bîr û baweriyên civaka Êzidî roja afirandina cîhanê, peydabûna xêr û bereketa axê ye. Destpêka aştî û aramiyê ye û xweza reng diguhere di wê demê de. Komîteya Gel û Baweriyan ya KCK, weke berî îsal jî civaka Êzidî cejna Çarşema Sor di bin êrîşên qirkirinê yên dewleta Tirk de pêşwazî dike. Civaka Êzidî bi gavên xurt pêşeroja xwe ya azad bi xwedî derketina li nirxên xwe yên çandî, ziman û baweriya xwe ava kir. Lê hê jî di bin gefa dewleta Tirk a qirker, mêtînger û hevkariyên wê PDK'ê de ne. Dewleta Tirk bi zîhniyet û polîtîkaya xwe ya qirkirinê li dijî gelên herêmê şerekî topyekûn dimeşîne. Bi taybetî jî dijminên sereke yên gelê Şengalê, dewleta çeteya Tirk, hevkarên wê PDK û dewletên herêmê her roj êrîşên qirkirinê dikin. Civaka Êzidî bi biryar e ku nirxên xwe yên çandî yên kevnar biparêze. KCK'ê da zanîn ku civaka Êzidî bi hişmendî, îrade û têkoşîna xwe pir nêzî bi destxistina mafên xwe yên xweseriya demokratîk bûye. Ji bo pêşeroja xwe li ser xaka xwe ya qedîm ava bike, bi biryar û baweriyeke mezin têkoşînê dimeşîne. Koordînasyona Civaka Êzidî ya Ewropayê cejna Çarşema Serê Nîsanê pîroz kir û got, Em neçar in tifaqa xwe çêkin, di her milî de hêza xwe xurtir bikin û çarenûsa xwe bi destê xwe binivîsînin. Azadî bi hêsanî nayê bidestxistin. Kongreya Civaka Demokratîk ya Kurdistanê li Ewropa KCDK'ê jî cejna Çarşema Sor li civaka Êzidî û tevahiya mirovahiyê pîroz kir û wiha got, Li dijî êrîşên dewleta Tirk a dagirker û hevkariya PDK'ê parastina Şengalê û hemû Kurdistanê erka me ya sereke ye. Çarşema Sor li hemû mirovahî û li civaka me ya Êzidî pîroz be. Tev demê jî cejna Çarşema Sor pîroz kir û ev bang li xelkê Êzidî ku li kampên Başûrê Kurdistanê dimînin kir. Em bang li xelkê Êzidî dikin ku vegerin Şengalê û girêdana xwe ya bi berxwedana Şengalê re çêkin, yekîtî û hevgirtina xwe xurt bikin. Her wiha em bang li hêzên siyasî û neteweyî yên Kurdistanê û hemû rêxistinên mafê mirovan û sivîl dikin ku piştgirî û alîkariyê bidin destkeftiyên Êzidiyan ên li Şengalê. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî cejna Çarşema Sor li civaka Êzidî pîroz kir û banga parastina nirxên Êzidiyan kir. Tejaya Êlihê got kiryarên şerê taybet li Şirnexê bi parastina cewherî vala hatin derxistin. Tevgera Jinên Azad êrîşa zayendî ya çawîşê pisporê ya li Şirnexê rû da bi daxuyaniyekê protesto kir. Daxuyanî li pêşiya avahiya rêxistina dem Partî hat dayîn û pankarta Çeteyên tecawizkar wê hesabê bidin hat vekirin. Aktivîstên TJA'yê, endamên Meclîsa Dayikên Aştiyê, Hevşaredara Êlihê Gulîstan Sönük, rêveberên dem Partî û Partiya Herêmên Demokratîk û gelek kes tevlê bûn. Aktivîsta TJA Bermal Can daxuyanî xwend, destnîşan kir ku dewlet bi hemû derfetên xwe ve jinan hedef digire û got ew ê li dijî polîtîkayên şerê taybet ên dewletê bêdeng nemînin. Bermal got me li her derê bi hêza xwe ya civakî parastina xwe ya cewherî bi pêş xist. Em ê parastina xwe bidomînin û derket holê ku faîl wekî ku di bûyerên mînak ên Musa Orhan de jî pêk hatibû, li şûna ku wî ceza bikin, bi hinceta tenduristiyê ji bo wî biparêzin ew revandin Enqerê. Eşkere ye ku rejîm di çarçova şerê taybet de unîformayiyan ji bo êrîşa zayendî, destdirêjî, hişbir û fuhûşê zêde bikin, nirxên civakî tune bikin, jin û ciwanan birizînin, têne peywirdarkirin. Wekî di vê bûyerê de jî hate dîtin, polîtîkayên şerê taybet ên di şexsên jinan de tên pêşxistin, bi parastina cewherî ya gelê me ya biromet vala hate derxistin. Deriyên Dada Tirk li Emîne Şenyaşar girtîne. Dayika Emîne bi israr çalakiya xwe didomîne. Nobeta Edaletê ya Emîne Şenyaşar ku hevjîn û du kurên wê ji aliyê parêzvanên xizmên Wekîlê AKP'ê berê Îbrahîm Halîl Yildiz ve 14 Hezîrana 2018 hatin qetilkirin, du kurên wê birîndar bûn û kurekî wê jî hatiye girtin, li ber Wezareta Dadê li Enqereyê dewam dike. Dayik Emîne Şenyaşar tevî astengiyên polîsan jî çalakiya xwe di roja 78an de 76an de domand. Em îdî dîsa li vir. Îdî qediyo. Ez ji şûnê xwe ro nabim. Heta edalet dorxin nebe, çê nebe ez şûnê xwe ro nabim. Bira kurî min berdê. Kurê zarê min e dingî kuştin. Îsan xestexanan şerjê nabê. Îsan xestexanan de nêkuştin. Kurî min teve birîna çekire binê hepsê oda ke tenê dayê. Bes e şeş sal ne ez manî digerim me qe fedî nake. Diwar me sêl dikin, gawir hatin ser me de giriyan. Yanî qe rehm min dirî vî de tune ne. Polîsa li dorê min kom dike. Bes e bira kurî min berdê em hene mala xwe. Çira xwe piya hîn kilît kin çira hîn bitirsin. Bira kurî min berdê em hene mala xwe. Ve êdin keriya kulfet gî kuşt. Em gî teve zarî min torinê min em gî kuştin. Bira kurî min berdê. Ev berdanê kurî xwe dixwazim. Ev girtinê xwe li zariyê min kuştî jî bira giya bigire. Çira gî serbest in. Teve jinan li zariyê min xistin. Ne yek bû. Hezara ketine xestexanê. Pir in va kûçikana. Merî pişt vî kûçikî nagirê. Vî kûçikayî bênamûs e. Va kûçikayî sirf ti payîzçî yê. Sirf milet dikujin. Sirf qetlan dikin. Çir Erdogan pişt vî digirê? Erdogan seba pişt vî girt rayê xwe gî derdan. Seba vî piştê vî girt va sirf xweyçî, vana sirf erdê xelkê jê standine, milkê xelkê jê standine. Polîsan li navçeya Gazî Osman Paşa Stenbolê bi ser gelek malan de girt. Di serdegirtinan de endamên Partiya Wekhevî Demokrasiya Gelan dem Partî jî di nav de şeş kes binçav kirin. Kesên hatin binçavkirin, Mehmet Sidiq Mertoğlu, Ahmet Korkmaz, Resul Kaytaz, Besîm Semercî, Murat Arslan û Mustafa Karan e. Hat diyarkirin kesên sedema binçavkirina wan nehate zanîn birin qereqola cendirmeyan ya Maslakê. Rewşenbîrên Kurd Celadet Elî Bedirxan wê li Stenbolê bê bibîranîn. Şeva bîranîna ji bo Celadet Elî Bedirxan ji aliyê Dibistana Muzîkê ya Egîdê Cimo ve, Komîsyona Ziman, Çand û Hunerê ya dem Partiya Stenbolê, Rojnameya Xwebûn û Navenda Çanda Mezopotamya ve 26 ê Nîsanê li Salona Konsera Cemal Reşîd Rey wê pêk bê. Ji mamosteyên Dibistana Muzîkê ya Egîd Cimo Kemal Yildirim banga tevlêbûna şeva bîranînê kir. Got, Keça Celadet Elî Bedirxan Sînem Xan, neviyê wî Azad Bedirxan, helbestvan, nivîskar û akademîsyen Selîm Temo, nivîskar Firat Cewherî, helbestvan Berken Bereh, lîstikvanê şanoyê Omer Şahîn û gelek dengbêj jî wê beşdarî bîranînê bibin. Kemal Yildirim got, Şeva rêzgirtinê wê li navçeya Stenbol Şîşlî li salona konserê ya Cemal Reşît Rey were pêkanîn û em li benda her kesên ku Hez ji çand, ziman, helbest û awazên kurdî dikin beşdarî şevê bibin. Weke salên berê dewleta Tirk a dagirker yekê çileyê îsal ve heta îro bi gelek şêwazên cuda hewl dide gelê Kurd tune bike. Li Amedî, Akrê, Duhok, Silêmanî, Kerkûk, Mexmûr û Şengalê bi sedan êrîşên hewayî û terorî pêk anîn û di encama van êrîşan de 13 welatiyên sivîl bûn qurbanî. Ku ji wan neh welatî jî şehîd bûne û çar welatî jî birîndar bûne. Ajansa Rojnewsê li ser vê rewşê dosyayek amade kiriye. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku di hevdîtina li gel Biden de li ser çend mijaran guftûgo hatin kirin. Hat gotin her du aliyan girêdana xwe bi hevbeşiya stratejîk ya daîmî ya navbera. Tune. Birêgudanê ji ev dosye hinekî di warê deng de problem e. Em ê bi awayekî tekstê ji we re parve bikin. Navenda Nûçeyan ya Rojnewsê kronolojiya şehîdên ku bi destê dewleta Tirk a dagirker ve hatine şehîdkirin amade kir. Ji sala 2024 an ve dewleta Tirk a dagirker êrîşên li ser Başûrê Kurdistanê didomîne bi tu awayî guh nade tu zagon û nirxê mirovî. Ji destpêka îsal û heta niha neh kes di encama bombardûman û êrîşên terorîstî yên li nav bajaran de şehîd bûne û çar kes jî birîndar bûne. Li Amedî, Akrê, Duhok, Silêmanî, Kerkûk, Mexmûr û Şengalê bi sedan êrîşên hewayî terorî pêk anîne. Di encama van êrîşan de 13 welatiyên sivîl bûn qurbanî, ji wan jî neh welatî şehîd bûne, çar welatî birîndar bûne. Li gorî dosyeya Ajansa Nûçeyan ya Rojnewsê di 18 Çile de çalakvan û siyasetmedara jin ya Rojavayê Kurdistanê Firyal Silêman piştî ku ji bo xebatan li ser pirsgirêkên jinan serdana Başûrê Kurdistanê kir li Kerkûkê hate şehîdkirin. Bîstê Sibatê balafirên bêmirov ên dewleta Tirk a dagirker çiyayê Serê yê gundê Kafya yê girêdayî bajarokê Dinarte yê navçeya Akrê bombe kir. Di encam de du welatiyên sivîl Arîf Taha yê 61 salî û Beşîr Omer Elî yê 68 salî şehîd bûn. Her du jî pêşmergeyên Xanê Şîn bûn û welatiyekî din jî birîndar bû. 29 Sibatê dewleta Tirk a dagirker bi balafira bêmirov wesayîteke Komîteya Şehîdan ya Şengalê bombe kir. Endamê Komîteya Malbatê Şehîdan Sadûn Mirza Elî ku bavê sê zarokan bû şehîd bû. Doktor Ebdulqadir Sebrî Topraq jî ji bajarê Betlîsiyê Bakurê Kurdistanê bû, endamê HDP'ê bû û 13 sal bû ji ber dozên siyasî ji Bakurê Kurdistanê koçî Silêmaniyê kiribû. Doktor Ebdulqadir Sabrî Topraq di nexweşxaneyeke taybet de kar dikir, gelek caran ji aliyê mîta Tirk ve rastî gefan hat, 29 Sibata 2024 an li ber xwaringeha Westa Hesen ya Silêmanî hate gulebarankirin û şehîd ket. Hejdê Adarê de dewleta Tirk gundê Dêwke li ser sînorê Şeladizê bombarduman kir. Du welatiyên bi navê Seîd Mibarek û Aras Ferec şehîd bûn. Kesekî din ê bi navê Salih Mibarek birayê yek ji şehîdan jî birîndar bû. Di heman rojê de heştê Adarê de dewleta Tirk a dagirker bi balafiran êrîşî Şengalê kir û şervanê YBŞ'ê Mejdal Hesen Xelef şehîd bû. Sêzdeh Nîsanê jî dewleta Tirk bombe li bajarokê Şarbajêr yê girêdayî Silêmaniyê bar li malekê barand û ciwanê bi navê Mihemed Seîd şehîd ket. Tevî van êrîşên faşîstên dewleta Tirk a dagirker û hedefgirtina sivîlan jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û ne jî Hikûmeta Navendî ya Iraqê li dijî êrîşên dewleta Tirk helwesteke cidî nîşan nedan. Li dijî avahiya beşa ewlehiyê ya dewletê ya hêzên hikûmeta Şamê ya li bajarê Siwêdayê êrîşeke bombeyê pêk hat. Hat diyarkirin êrîş ji aliyê komeke nenas ve hatiye kirin. Derbarê windahiyan de tu agahî nehatin parvekirin. Hat zanîn li taxa Cela ya Siwêdayê jî guleyeke moşekan li hewa teqiya. Li gor Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyê Sohrê, hêzên Şamê bazirganekî sebzeyan li Sûk El Hal a Şamê girtibû. Wekî bersiv li hemberî girtina bazirgan komeke xwecih û hin bazirganên sebzeyan efserek û leşkerekî hêzên hikûmeta Şamê li benda kontrolê ya Enqûb a li bakurê Swêdayê girtin. Sohrê ku agahiyên xwe dispêre çavkaniyan diyar kir ku koma xwecih hikûmeta Şamê agahdar kiriye ku efser û endamên wan ragirtine û xwestin daxwaza wan a berdana bazirganan pêk bînin. Naveroka civîna Sudanî û Biden eşkere bû di navbera her du welatan de girêdana bi hevkariya stratejîk derket. Şeva borî Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî li gel Serokê Amerîkayê Joe Biden civiya. Ofîsa Serokwezîrê Iraqê derbarê naveroka hevdîtina hevdîtinê de li gel daxuyaniyek parve kir. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku di hevdîtina li gel Biden de li ser çend mijaran guftûgo hatin kirin. Hat gotin her du aliyan girêdana xwe bi hevbeşiya stratejîk ya daîmî ya navbera her du welatan de anîne ziman. Di beşek din ya daxuyaniyê de hat gotin ku her du aliyan fikrên xwe li ser hevkariya piralî ya li gor lihevkirina di çarçova stratejîk ya sala 2008 an de anîne ziman. Her du serokan eşaret bi girîngiya hevkariya ji bo zêdekirina ewlehiya herêmê, rêzgirtina li serwerî û ewlehiya Iraqê kirin. Her wiha her du alî li ser riyên hevkariya siyasî, aborî û ewlehiya di navbera Iraq û Amerîkayê de axivîn. Hat gotin ku Biden aniye ziman ku ew piştgiriya dewleteke bihêz û bi ewle ya Iraqê dikin. Biden pesnê pêşketinên Iraqê yên di warê enerjiyê de dane û her du alî li ser derfetên dema pêş axivîne da ku ta sala 2030 Iraq bikaribe xwe bi xwe di aliyê enerjiyê de îdare bike. Biden piştgiriya Amerîka ya ji bo hewldanên pêşketina Iraqê ya di aliyê modernîzekirina kerta enerjiyê de aniye ziman. Sûdanî û Biden teqezî li ser girîngiya gihandina petrola Iraqê ji bo bazara navneteweyî kirin û daxwaza xwe ji bo vekirina boriya petrola di navbera Herêma Kurdistan û Tirkiyê de nîşan dan. Biden piştgiriya Amerîkayê ya ji bo pêwendiyên Iraqê ya bi civaka navneteweyî re dubare kir. Her wiha soz da ku Amerîka wê ji bo xurtkirina aboriya Iraqê ya li Rojhilata Navîn piştgiriya xwe dewam bike. Li gorî heman daxuyaniyê Sûdanî û Biden behsa hewldanên Iraqê yên ji bo reformên di. kerta darayî û bankeyan de kirine ku ji bo aborîya navneteweyî û zêdekirina bazirganiyê dibin alîkar. Her wiha parastina gelê Iraqê ji bandora ziyanên gendelî û spîkirina pereyan ji ber ku piraniya karên darayî yên bazirganiyê niha bi riya sîstema elektronîk ve pêk tên. Her du aliyan bal kişand ser girîngî û tedbîrên ji bo başkirina veberhênana li Iraqê û geşkirina aboriya Iraqê. Sûdanî û Biden behsa dilsoziya bi aramiya Iraqê ewlekariyê kirin û hate gotin, Divê hêzên ewlekarî yên Iraqê piştrast bin ku wê daiş êdî carek din nikaribe li ser gelê Iraqê û civaka navneteweyî bibe gef. Bergudanê ja me nûçeyên nava rojê pêşkêş kirin heta nûçeyên saet 15 bimînin xweşê de.